Herdem û hemû demê we xweş be temaşevanên Rojava TV bi xelekeke nû ji bernameya Dûrbîn em li pêşberî we. Temaşevanên me em ê di nava vê xeleka xwe de balê bikişînin li ser destpêkirina sala nû ya xwendinê ji aliyekî ve rewşa kel û pelan ji bo xwendekaran anko qertasiyat îsal nirxên wan çawa ye gelo dê barekî çawa li ser milê malbatên xwendekaran çêke. Li aliyekî din de jî hazirtiyên rêveberiya dibistanan ya li bajarê Amûdê bi taybet ji bo pêşwazîkirina sala xwendinê ya nû bi çi rengî ye? Gelo mamosteyên ku êdî dê îsal xwendekaran pêşwazî bikin heta çi astê hatine amadekirin? Dibistan di aliyê çeksaziyê de heta çi astê hatine hazirkirin ji bo pêşwazîkirina sala nû ya xwendinê? Di aliyekî din de jî ji ber ku hin xwendekar karîna wan ya kirîna kelûpelan tune ye. Li vê derkê însiyatîf çêdibin ku êdî bi riya van însiyatîfan kelûpel tên kirîn û li xwendekarên ku karîna wan tune ye bikaribin kelûpelên xwe yên dibistanê bikirin ji bo wan tê pêşkêşkirin. Temaşevanên me di vê dekê de em ê balê bikişînin li ser van mijaran. Bi hevdu re em derbasî hem nava bajarê Amûdê bibin, li nerînên malbatên xwendekaran guhdar bibin. Hem berê xwe bidin rêveberiya dibistanan ya li bajarê Amûdê, hem li van ansiyatîfan jî binêrin. Merhaba ji te re. Ehla ji te re çawa? Çawa yî? Baş im sax bim. Bikim te nas bikin? Ez bavê Alan Şamûdê me. Ser çava. Di nava vê bernameya xwe de em balê dikişînin ser destpêkirina sala xwendinê û buhabûna kelûpel alavên xwendekar ê ku jêr pêwist in. Baş e xwendekar cem te hene ku wan diçin medreseyê? Destpêkê em vê sala hanê pîroz dikin înşallah li hemû şagirtê me nîkwadî. Wele buhabûn heye. Buhabûn heye û înşallah em ê karibin yanî li gor vî şixulê kêm û vî karê kêm û ev sala wilo derbas bû înşallah em ê karibin ji zarokê xwe re ji tişkî bide birîn yanî înşallah. Çend zarok li cem te diwan çî medreseyê? Didon. Sefê çendan? Refê şişan. Tê kar bi meselen kel û pelên her du xwendekaran ji war peyda bike. Yanî tu daketî nava sûkê te bazar kirin ku her du kel û pel yanî kel û pelê her du xwendekaran wê çiqîse bikelifin. Wele ez dibêjim yanî me me bazar kirinî yanî yanî îsal ji sala çû arzantir in. Îsal ji sala çû arzantir in yanî bi nisbê ji ji çenta re ji deftera re ji yanî ji çeka re ji hemû aliyê ji ber ferqa dolar kir yanî daketin hebû yanî ana daketin heye. Ez dibêm her yek ser 250 hezarê Sûrî re yanî wê bikelife. Yanî her her zarokek yanî. Yanî muqarene tem sala çûyî. Gelek ferq heye yanî. Teqrîben du bircê daketî yanî. Sala par yanî sala çûyî dolar digihîşt 15 hezar, 16 hezarê Sûrî bû. Niha 10 e, 11 ye, tiştekî welê ye. Belê. Erê par dolar bi 15 bû, 15 û nîva bû van çaxa yanî. Teklîfe hebû. Dikarî çente tenê, çente tenê 250 hezarî bû. Defter a ê 20 hezara, 30 hezarî, 40 hezarî yani te ji zarokekî sefa pênca tê tabiqan dibaya her yek yani teqrîben digiha 400 hezarî yani euro. Ana zê belkî gişt tev hevdu nagê nagê 200 heta 250. Her xwendekarek. Her xwendekarek e. We serê çanta deftera wan wan çawa dibînin? Bi xwedê çanta hene ji 50 hezarî pêkev heta tu çiqasî bixwazî giran hene yanî. Bes ino li gor xwe mirov ne ne yê arzan û ne em yê wesat min ji wan anî yanî. Em dên înşallah wê em ê karibin yanî derbas kin îsa jî. Li gor vê yanî hereka kêm û li vê çika kêm em dên wê derbas bibê înşallah. Sala xwendinê îsal çawa dibîne bi şekil am li mintîqê? Wala ev sala çû êm zarokê min keser zarokê xwe zê bêjim gelkî baş bûn yanî bi tefewuq bûn înşallah û ev sala bê jî em bên înşallah û teva yanî giş bû kurdî em bên Îca wî hîn çêtir bî yanî înşallah. Yanî hûn bi zimanê kurdî kêfxweş in ku li ser tevahî herêmê cayê bi zimanekî sereke û. Gelekî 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 yanî pê serxweş in înşallah û înşallah wê gelkî wê serkeftî bî jî yanî înşallah înşallah. Gelek spas bo te. Serkeftin bi ji we re jî. Serkeftin bi ji we re jî. Ser çava gelkî bixêr. Çawa ye? Sax bim û çawan baş im. Gelek spas. Dest bikin te nas bikin. Mamosta Diyar Şexsîna ji Amûdê me. Di nava vê xeleka xwe de em balê dikişînin li ser sala xwendinê ya nû li bajarê Amûdê. Bêhtirî xwe me bajarê Amûdê girt dest di nava bernamecê xwe de. Em dixwazin ji te nas bikin. Wekî mamoste îsal sala xwendinê li gorî nerîna te wê çawa be? Ji xwe em destpêkê em spasiya we dikin ser vê hevdîtinê û em sala xwendinê ya 2025 2026 em pîroz dikin li miletê xwe û em serkeftinê ji şagirtê xwe dixwazin, ji mamosteyê xwe dixwazin. Ji xwe destpêka salê ana ji xwe ana heftiya a Em bêjin heftiya îdarî ji xwe ana mamoste tenê ku dibistana dewam dikin. Şagirt jî heftiya bê dewam bikin. Ka mamoste ana em haziriya paqijkirina dibistana em dikin. Em zarokên ku tê neh tên xwe qeyd dikin em wan qeyd dikin tomar dikin navê wan tomara giştî de. Wek dibêje zarok jî haziriyê xwe dikin ku cilê xwe, qurtasiyê xwe hazir dikin ku dikerin xwe cihaz dikin xwe hazir dikin bo heftiya bê ku karin dewamê bikin. Ti kelûpelên xwendekaran çawa îsal dibîne? Di aliyê qirtasiya te de bi taybet ez dikişînim ser. Îsal nirxê wan ji aliyê cewdeyê tê de, di aliyê başbûnê de tu wê çawa dibîne? Bi rastî em bên belkî ferqiya dolar par got tik destpêka salê de wextê me ku qirtasî me dikevî zaroka de û ji xwe îsal ferqiya dolar par 15 bû îsal va 11 yî mesela belkî ferqiya serê jî hebe lê ku bihabûn dîsî heye ke milet ke em bêjin malbatek ku sê çar zarokê wan hebe rastî giranî ser wan be ji ber ku ana em bêjin qurtasiya zarokekî ku qunaxê seretayî de merhela îbtîdayî de yanî zarokê ku ji refê yekê refê heta refê sisiya Yanî kêmanî 150 hezar jêr divê. Ev em bêjin maeda ji gocilê xwe xwe kir. Yanî tev em bêjin çente, defter, leynûsê, peynûsê yan tişt mişe wilo. Mag ê go ji refê pênca şişa yanî kêmanî 200 250 hezar jêr divê. Her qunaxê mesela em bê navîn merhela îdadî ji xwe ja bihatir dibe ja we jî ji başqe jî cil Bi rastî ana em bedlikê got merhela merhela îbtîdaî yanî par 80 hezarî 85 hezara bû yanî bedlikek ku yek sê çar zarokî hebe kayê çawa bi mesela bi rastî giran e. Wextê got me ji malbata digot me got yanî ev jilana bûnê ji barî divê hûn bikirin mesela bi rastî gelek azî dikirin ji ber ku hinek got ê sê çar zarokî hebe îcar rastî me jî alîkarî wan dikir me got carê ji yekî bikirin her heft her 15 20 roja her mehekê ji yekî bikirin heta gon xelas bikin. Bi rastî ji ana ca mesela em bên qonaxê navîn, qonaxê amadayî, avana ji wan giran bi rastî bihate de. Îcar zehmet in. Baş, çend zarokê te di rimê de tên haka? Ana sê zarokê min in. Ji xwe du zarok di qonaxê seretayî de ne û yek ji wan ji bo yê hefta qonaxê navîn. Wê çi qês ji wan gerek e ku ev her sê zarok sala xwe ya xwendinê bi dawî bikin? Bi rastî ana li gor cilê wan û li gor qurtasiyê wan em bêjin kêmanî milyonek jê divê. Bi rastî yanî giran e. Kewk mamoste mesela em bên fonî wî milyonkê distîne milyonkê re bi li wan bide bi rastî giran e. Di dawî de dixwaze çikî be ji bo vî alî di alîkarî bi xwendekaran were kirin vî alî. Bi rastî her sal wek dibêje em jî û gelek hevalên me jî ku em bi badata re dibin ê ku Em karibin alîkariyê û em qurtasiya zarokan bikirin. Ji xwe me gelek bal dikişand ser ev zarokên ku sêwî bin, zarokên ku kesî wan tune be, me ku êk yanî min bêjin abûra wan abûra wan ya alî aborî dê ku gelekî lawaz bin me alî wan alîkarî wan dikir. Ê bi rastî baş e ku tişkî wilo hebe di Amûdê de di bajarê me de çêbibe baş e û dîsa jî em hêvî dikin ku ev mektebê me mektebê ku ev ê ku Potasê zaroka difiroşe ew jî ku alîkar bin bihabûnê zêde navên ser yanî gor gor li gor vê li gor dolar dimeşin. Spas bo te. Em spasiya we jî dikin û siheta xweş. Merhaba Şerif. Serçava. Çawa yî? Sağ be başım. Ez bikim te nas bikin? Şerîf Derwîş. Bajarê Amûdê. Bajarê Amûdê. Çend zarokê te niha îsal wê herin medresê? Çar. Çar zarok. Çar. Yê sefê çendan e wan? Yekê nihayê û yekê heştayê. Û yek jî ê şeşay û yek jî a didwayî. Baş. We dest bi kirîna qirtasiyata ji war kirî, kelûpele, çante, defter, qelem? Bi xwedî hîna me dest pê nekirî. Hîna me em hazir nebûn. Erê wele. Yanî em ê dest pê bikin heta geja heta ge em ber xwe vînin em ê dest pê bikin. We bazar nekirine qirtasiyat îsal buhan e, erzan e? Li cîna jê erzan û cîna jê jî buhan e. Ew xwe buhan e. Ê em bazar dikin dikan ne wek hevdûn e. Yek jê kî buhatir e. Îja bi xwedî hîna me dest pê nekirî em ê dest pê bikin. Yanî niha em jî derbasî mekteba bûn. Çentê herî erzan îsal bi 85 hezar re dibêjin. Yanî di nerîna te de îsal çar xwendekar li cem te li malê ne. Çi qîsê pere ji wan lazim e heta ku sala xwe ya xwendinê bi dawî bikin? Ê bi xwedê haziriya wan yanî kêmanî meylonek lazim e. Kêmanî meylonek lazim e ku em wan xelas kin. Ê bi xwedê ja nizanim. Heta dawî ez nizanim. Sala par buhatir bûn ji ber ku dolar buhatir bûn. Rast e, buhatir bû. Gelkî jî buhatir bû. Îsal hebkî baş e, ne wek par e. Erê bi xwedê ev. Îsal dolar daketî ne wek par e. Dibêjin xwediyê mekteba jî dibêjin çenteyek berî ku me bi 130 hezarî dida îsal em 85 hezar re didin. Yanî piçekî erzanbûn çêbûye ser barê xwendekara sevk bûyî piçekî. Rast e. Rast e îsal hebkî erzan e, ne wek par e. Par gelkî buha bû. Zêdeyê ededê buha bû. Par zora we hat daliyê vê vê yanî ji aliyê kirîna qirtasiyata de ji aliyê kirîna kel û pela de çante defter wan par zêde zora we hat. Rast e wala par zêdeyê zora me hat jî bes em mecbûr bûn. Yanî me çilo kir me zarokê xwe em minandin ji bo gerin bixwînin. Em mecbûrê wan in. Bes ew bi xwe buha ye. Teadel me hat bes xem nake em ê bihemilin. Banga we çi ye? Daxwaza we çi ye ku îsal piçekî barê we sivik bibe ji bo xwende zarokê we bikaribin xwendina xwe berdewam bikin? Walla ki piçekî hebkî we de wilo alîkar bin bi me re gelkî bi baş be. Alîkarî bi me re hebe baş. Yanî ji bo ku zarok jî hebkî wilo em tişkî kêmaniyê wan nehêlin. Saet xweş. Sax be, sax be, spas were. Merhaba ji te re. Ser çavê min e. Çawa yî? Baş e sax be elhamdulillah. Dest pê te nas bikim? Ez Zibêr ji bajarê Amûdê me. Baş. Di nava vî bernamejê xwe de em balê dikişînin ser destpêkirina sala nû ya xwendinê û nirxên kelûpelên xwendekar qirtasiyatên Xwendekar yê salê îsal ti rewşa qirtasiyata çawa dibînî ji bo xwendekar? Buha di aliyê buhabûnê de, di aliyê erzanbûnê de. Ê Xwedê ji bo wek te got ji bo tilaba bi rastî giran in ser wan yanî hinek hene sê çar zarokê wan hene gelekî ser wan giran in. Her her zarokek jî wek dibêje gelek defter jê lazim in, çente jê lazim in, qelem jê lazim in. Ew jî wek dibêje fire bûne tiştê zaroka gelek tiştê wan dî zêde bûne. Ji ber vî tiştê han jî gelek zehmetî. Dibê meriv piçkekî alîkar be xas ji xwendar e xwende tişkî wek dibêje esasê ye. Meriv heta ji meriv bê alîkar be ji bo teadelê ne. Ê got sê çar zarokê han hebe her zarokek 200-300 hezar werqe lê der gelekî giran e. Çend zarok li derme destê îsal? Xwedê ana ê min yek di re sefê pêncayî ew tenê di re bes ê neh hene neh û heşt îsal ew ê jî herin. Ew çend hebin? Di do ne. Yanî sê hebê xwendinê ne. Ê biçûk jî belkî bişînin rewda. Yanî kêmanî îsal çi qêse ji we lazim e heta ku sala xwe niya xwendinê derbas bibe? Gelek lazim dibe yanî zarok wek min ji te re got her zarokek kêmanî di sed sêsed hezarek jê re lazim e. Êk çar zarokî hebin û ji xelafê wekî di jî Çin ev kêmanî heta mero ji mero tê mero dixe rengê kêmaniyê jî 200-300 hezar jê lazim e. Ji xêrî çeka, ji xêrî cil û bergên ku ji war bikir ê medreseyê terî taybet ê medreseyê derketine. Ev jî buhabûnekê zêde çêdike. Taban eva ev jî buhabûnê çêdike. Tiştên di derketine eva navê çikê wan ê xwarinê derketine zarok in dilê wan dibêje hevdu yanî Hesasî dikevê ye yanî divê tu giş wek hev her tiştê li cem zaroka. Ji ber wilo jî ana ca em wek dibêje em vê dengê xwe didin. Ê ku karibe alîkar be. Ana ê me me jî li malê me qertasiyê vekiriye. Wallah em gelekî alîkar in. Yanî ana defterê sê qesim em deha didin. Defterên çûçik hene em bi pênca didin. Çentê zarokan me kirine 65, ê ê ê rewda me kirine 45, qelem mehe defter vana me kirine do pênc wilo rengekî besît yanî alîkariyek gelekî em ka alîkarî be tişkî Yanî ev mawadê ku te behsê kirinê, ev alavên ku te behsê kirinê sala çûyî bi çi qêsî bûn? Ê sala çûyî wela ê me bi rastî me tê kar nekirî îsal gor rengê me kar tê dikirî me sarê han nas kirî bes îsal bi bihatir tê. Ji ber dolar jî bilind dibe û bihatir jî. Gelek spas bo te. Serçavê xwe ser. Merhaba ji te re. Çawa ye? Baş. Di nava vê bernameyê xwe de em balê dikişînin li ser sala xwendinê yan û hem di aliyê qirtasiyata de kelûpelên xwendekaran. Îsal hûn çawa dibînin esarên wan? Xwedê esar ji par gelkî erzantir in, çêtir in. Bi dahat di nih daketine. Taban esarê îsal ne wekî par. Taban ferqa dolar tê vaya. Dolar par buha bû îsal daketiye. Ekîd wê ferq hebe. Me nas kir. Ê yanî çenta ne xweşik daketine, bi dahat xweşik daketiye, qirtasîk xweşik daketiye. Û ji par çêtir bi gelekî yanî esar bi gelekî ji par çêtir. Yanî ferqiya çi qeysî çêbûye di navbera sal û sala par û îsal de? Yanî tu karibê çenteyê par bi 125 hezara, bi 130 hezarî dan, îsal tu karibê bi not hezarî, not û pênc hezara te tê. Wena sipê meselen qelem par me bi deh hezarî dan, îsal tu bi 1500 î, defterê tu bi heft hezara dan, îsal tu pênc û nêva dide. Ferq heye yanî. Ferqa dolar taban ev giş xwe ye. Baş. Yanî îro roj xwendekarek seretayî be, îbtîdaî be, ji sefa yekê heta şeşan. Mutewesitiyên wê çi qêse pere têrayê bike heta ku sala xwendî xwendî derbas be? Heta ku dibe. Mesela na çend tane hene 50 hezarê, çend tane hene bi not hezarê. Ev ser bi heta ku ew ra hêjê. Defter hene mesela defterê fenî du qisim hene, sê qisim hene, pênc qisim hene û defterê adî hene, ê plastîk hene. Her li ser new'iya ku ew ra hêjê yanî. Ser new'iya ku ra hêjê tê hed dan. Çentê herî baş ku xwendekarek raje ji bo sala xwendinê ku pêr derbas bike wê bi çi qêsî hêja be? 95. 95. Sala berê di sala berê di par çawa bû? Sala berê bi 130 hezarî û 125 hezarî nefsa vî çentê. Sal wê rewşa bi giştî kel û pel qirtasiyata daketî bi şekilekî am. Tiştekî ekîd ve. Bi îtîbar bi dolar bi girêdayî ne bi wereqa sûrî tînin em bi dolar tînin tu bi dolar difiroşî. Ferqa di mesela par dolar bi şazda bû, îsal ana bi yazdayê, yazde û nîvayê. Ekîd wê ferq hebe. Gelek spas bo te. Çavê min ya ehl û sehlen ser serê min. Belê temaşevanên bernameya Dorbîn da ku zêdetir em nirxên kelûpel an jî alavên sala xwendinê ji bo xwendekaran nas bikin. Vê carê jî me berê xwe daye mektebek qirtasiyatan zêdetir em ê nirxê wan ji birêz nas bikin. Merheba ji te re. Ser çava ehl sela xêr hatin. Destpêk em te nas bikin. Esman Ramadan ji bajarê Amûdê xwediya mekteba Meleketil Misteqbel. Îsal bi awayekî giştî nirxê kelûpelên xwendinê çawa in ji bo xwendekaran? Rastî îsal ji par çêtir e bi îtîbar hebkê sera dolar daketiye. Hîn ew hereka wilo tu bêjî ne belişî bes welakin yanî alem hêdî hêdî ji xwe re xiradê zarokê xwe dibin ji deftera bi ji çenta bi ji qirtasiyê bi yanî esar meqbûl in ji par çêtir bi gelkî. Yanî ew qudreta xwendekaran tu dibêjî îsal wê ji sala par baştir bi ku bikaribin tiştên baş bikirin alavên baş. Aa yanî her sal xwendin bi rastî pêştir dikeve alem gelkî zarokê xwe texsîr nakin ke ji alî xwendinê bi gelkî gelkî zarokê xwe texsîr nakin. Fe îsal xirat gelkî mutwefir in ji par çêtir bi îtîbar şehn sehltir bûye nirxê dolar daketiye fe alem bêhtir xirata zarokê xwe dikirin û çêtir jî. Di nerîna te de wek xwedî mekteb meselen niha her xwendekarek çi qêse jê lazim heta ku bikaribe pêdiviyên xwe yên xwendinê temam bike? Avay ana ser mesela nikarin bê wekê sefa ewil ne wekê beklorya ne wekê sanî bes mesela ji sefa ewil em karin bê mesela ji sedî Ji sefa yekê heta sefa şeşa mero kar binirxîn dest pê. Temamen ava tekrîben 150 hezar dikir 150 heseb ihtiyacatê zarok Yani em karin mesela bê çentak bi 75 hezara ye xiradî wî jî teqrîben dora 50 ji 50 heta sedî ji 75 yani 100 150 hezar dike ji sefa ewil heta şeşa. Di merhela îdadî de? Merhela îdadî de em karin bi du sed, 250 heseb ew jî yanî nema de alim nema wilo gelek defterê pir dibin defterek ev ê mezin dibin dikin sê çar kitêba re çêtir ji wan re û hin ser wan jî diwefirin. Em li serê çenta binherin. Serê çenta di navbera sala par û îsal de çawa bû? Ana par serê çenta meselen digiya 250, 300, 200 îsal meselen 100, 150, 75 in yanî henin heta 200 î bes nema ew ê wilo yanî ê ana yê herî baş dikare bê bi 150 in bi 125 an in ah wilo in. Bi muqareneten bi sala par çawa ye? Na muqareneten bi sala par îsal çêtir bi gelkî. Bi îtîbar alem ew sera par nemayî gelkî giran bû, par gelkî giran bû yanî talibê sefa ewil digiya 200 hezar îsal em wek me got me got digihê 100 hezar 125 hezar a fa alem bêhtir xirada dibin yanî çente gelkî serê wan daketin qirtasî wilo deftera par bi 15 bû îsal bi dehayî bi yazdayî çenteyê par bi 150 bû îsal bi sedî yanî gelkî baş e saet daketin. Yanî îsal hûn dibêjin wek sala par wê xwendekar bikaribe yanî xwendekarek ji seretayî heta sifa şeşa wê bikaribe ji sed heta 150 hezarî pêdiviyên xwe xelas bike. Ev pir gelkî jî xelas dike yanî par meselen xelkê nikarîbû gelek bikiriya bi îtîbar gelkî biha bû fe îhtiyacatê gelkî darûrî dikirin. Îsal tiştên ji xwe dikirin yanî ji bo feslê dirwa jî hinek hesabê xwe dikin. Esar gelkî baş in îsal. Talib yanî dikiro mirtah e jî ehl jî mirtahtir in. Yanî wê îsal barê xwendekara gelkî hêsan bi ji aliyê kirîn û kirîna alavên xwe ve. Em bi hêvî in înşaellah yanî ev tiştaya ji xelkêr jî baş û ji mer jî baş e yanî ji ehliya re li ser wan giran bû par îsal ez bêqey ser wan siviktir bûyî û esar hen bidaet pir mutewfir e. Gelek spas bo te. Spas xweş ser çavan. Merheba ji te re. Serçava, ehlen û sehlen. Tu çawa yî? Sax be, serçava. Dest pê ke em te nas bikin. Ez Dilovan Mihemed ji bajarê Amûdê xwediyê mekteba Rojava me. Baş. Em di nava vê bernameyê xwe de em balê dikişînin li ser nirxên kelûpelên xwendekar yê ku bi destpêkirina sala xwendinê. Hem em li nav gel jî digerin hem nerîna nerînê xwediyê mekteba jî digirin bi îtîbar hûn van qertasiyat van alav kelûpelana hûn ji derve tînin hûn vê derê difiroşin. Bi şikl an bawekî giştî îsal nirxê van kelûpelan çawa ye? Bi rastî anaka esarê ê îsal ji ber par û salê berî wê vê gelkî daketine. Yanî defter hebûn ê gi me par 15 hezara me bi dolarkî dida, îsal em bi 11 hezara didin. Defterin hebûn ê gi me 20 hezara didan, îsal em 15 didin. Çente ji 50 hezarî heye heyanî 200 hezarî. Salê berî wê yanî çentê herî erzan heqê wê 80 hezar û 100 hezar bû. Yanî new'iyayê kêm bû. Milet gazin dikirin û esarê wan bihayî û cudayê kêm e. Ê îsal cudê wan baş in, esarê wan kêm in. Bi şekil am qirtasî îsal daketî yanî. Baş e. Hûn bidaeta xwe ji ku derê tînin? Ev sena herêmî yanî çêkirina vê derkê ya hûn ji derve tînin? Ana bi nisbet ji deftera re pirrê wê ji aliyê Helebê tên. New'en jê hene ji derve tên. Bidaet heye hinek heyî ji Erbîlê tê. Mişekel yanî çente heyî mehelî jî û heyî sînî jî e. Û new'iyatên din jî hene giran in ew jî ji dervî Sûrî ne. Bes ino ke exlebê çenta wetenî em tînin. Îsal xwendekarên seretayî ji yek heta şeş her xwendekarek çi qîse pere jê lazim e heta ku bikaribe pêwistiyên xwe an jî darûriyatên xwe nî salê bikere bi cih bîne. Yanî ana bi nisbet tu bê ke orte tu bihesibînê talib yanî bi tev çentê xwe bi qirtasiya xwe nî kamil esasiyatê xwe yanî 12 dolar 13 dolar nû kîfayeta xwe kamil pê re cê ye. 12 dolar yanî 130 140 hezarê Sûrî dike bikaribe wan pêwistiyên xwe yên salê bi cih bîne. Temamen e yanî esasiyat hene piştî wê îca dibin kemaliyat ewana tu çi qeysî bibe vekiriye ser. Defter em behsa deftera bikin. Defterên ji ji xwe defterên seretayî hene yê îdadî yê navîn hene û yê sanewî hene. Ew rewşa wan çawa ye? Nirxê wan çilo ne? Ana defter ê seretayî ew hene ji pênc hezara heye, bi heft hezara hene, bi deh hezara heye, bi yazdah heye, bi pazdeh heye, 25 heye û a herî bilind 30 hezar e. Yanî a a herî ku xwendekar bikare bikirre ji bo sanewiyetê 30 hezar e nirxê wê. 30 hezar a herî mezin pênc qisim di sid pelê nîzamî ew 30 hezarî ye. Baş. Yanî tu dibêjî ku xwendekar wê sala xwe bikar bi derbas bike bi bi 12 dolara bi 13 dolara wê bikar bi pêdiviyên xwe yên sereke tiştên derûriyat wê pê yanî pê sala xwe xwendinê xelas bike. E e wê karibe pê xelas ke mirtahî yanî nû bi îtîbara nû 12 13 dolar nû îltîzamatê wî kamil dixetîne. Saet xweş. Serçava ehlo sala. Belê temaşevanên bernameya Dûrbîn vê carê ji me berê xwe da Rêveberiya Dibistanan li bajarê Amûdê. Da ku zêdetir zanyariyên derbarê amadekariyên Rêveberiya Dibistanan ji bo sala xwendinê ya nû bi heta çi astê di nava amadebaşiyê de ne ku êdî xwendekaran ji bo sala nû ya xwendinê pêşwazî bikin. Her wekî din jî di mamosteyên ku îsal dê derbasî dibistanên bajarê Amûdê bibin heta çi astê hatine perwerdekirin. Zêdetir van zanyariyan em ê ji endama Rêveberiya Dibistanê ya li bajarê Amûdê Rêzdar Xelat Mela Brahîm re nîqaş bikin. Rêzdar Xelat merheba ji te re. Merheba serçava. Çawa yî tu baş î? Sax bi spas. Di nava vê bernameyê xwe de em balê dikişînin li ser sala xwendinê ya nû. Me berê xwe dayî bajarê Amûdê. Em dixwazin destpêk nas bikin heta çi astê rêveberiya dibistanên ya li bajarê Amûdê hazir e ku sala xwendinê ya nû pêşwazî bike. Em bi xêr hatina we dikin ser sala neh a xwendinê 2025 2026 li xwendekarê xwe mamosteyê xwe pîroz û bimbarek dikin. Bi rastî divê di van hersî mehê havînî de em li ser karê û xebatê xwe bûn li rêveberiya dibistana. Yanî grûpê me nî perwerdê hebûn, perwerdê bîrdozî mamosteyê me dîtin. Wekî din tevlî perwerdê branşa bûn, wekî din perwerdê girtî yên xweser ji bo her du pêkhateya kurdî û erebî jî tevlê bûn. Yanî berdewam in kar û xebatê me. Di vê meha dawî de jî me bi giranî da ser ferza mamosteyan, veguhertina wan li gor xwestekê wan. Xwendekarê me nî ku derçûna wan çêbûn di zanîngeha de an peymangeha de hatin xwe qeydkirin, ezmûnên devokî nivîskî ji wan re hatin çêkirin û li gorî pileyên wan û astê wan hatin ferzkirin. Wekî din jî gelek kar di dibistana de hat kirin wek hazirî ji sala nuh re. Ev heftiya han dest bi dewamê kirinin. Tenê mamoste dewam dikin ji bo paqijiyê, ji bo kaxetên pêdiviyên dibistanê. Erşîv berdevk hatin ferzkirin li gor xwesteka û li gor dihat xwestin yanî. Alav pêdiviyên paqijiyê yanî em belav dikin an hem hezirî bi giranî jêr tê kirin. Wekî din qeydkirina xwendekaran, veguhestina wan ji bajaran û her wekî din. Yanî deriyê rêveberiya xweser vekiriye ji bo zaroka hemêz bikin. Rêzdar Xelat, em dixwazin zêdetir li ser branşî balê bikişînin ser branşî. Gelo mamosteyên ku niha derbasî dibistanan bûne li ser branşê nû hatin perwerdekirin di nava sê mehên havînê de? Rast e. Bi giranî em li ser branşa tê sekinandin. Yanî komîsyonê me hene, kar û xebatê wan zêdetir bi giranî têkiliyê bi mamosta ê îxtîsas ê branşa re dikin. Kemanî li ku dekê hebû sererastkirin. Gelek pirtûk an materyalê hin refan hatin nehkirin, çapkirin, hazirkirin, di demê pêş di wê bê belavkirin û ji xwe di di nehbûn û veguhestina û veguhestinên an guhertinên neh mamoste bêguman wê perwerdê li ser bibînin, ji bo bi giranî li ser bisekinin yanî. Baş e. Sala bê ya xwendinê wek got ji niha heta hefteyekê mamoste tenê da dewam dikin. Kengî dê mamoste wan xwendekarên sala nû pêşwazî bikin? Di 15 mehê de hefteyek ji mamosteyan re ji bo heziriyê hatina zaroka bikin û 15 mehê yanî wê dest bi perwerde bikin ne yekser wê derbasî materyal bibin yanî hêdî hêdî lêvegereke wan hazir bikin ji materyalê nehre û wê derbasî materyalê xwe bibin. Mamoste em dixwazin di aliyê çeksazî de rewşa dibistanan çawa ye niha kim? Gelo rêveberiya dibistanan dikarîbû di hemî waran de di her dibistanên hem gund û hem bajaran yê Amûdê de dikarîbû di aliyê çeksazî de bi giranîkê bidê? Erê rast e. Çaksazî ne niha yanî em dest pê dikin. Ji destpêka derbaskirina me ji dibistana re Her dem çaksazkirin berdewam e, havîn bi zivistan bi çi demsal be yanî tê kirin. Ez dibêjim heya radeyekî gelekî baş çaksazkirin nemayî yanî. Yanî belkî pirsgirêka avê ji bo şiştina dibistana di van çend rojên nû de lê wekî din yanî gerek xelaskirî be çaksazkirin. Gelek spas ji bo te mamoste. Serçava gelekî. Belê temaşevanên li bernameya Dorbîn ev gera me di nava bajarê Amûdê de bû. Me nerînên xwendekaran, malbatên xwendekaran di vî warî de girtin. Her wekî din jî em çûn cem rêveberiya dibistanan ya li bajarê Amûdê jî. Bi rastî jî Di gera me de me dît ku hem kelûpelên xwendekaran di nirxên wan li beramberî sala çûyî îsal erzantir tên. Xwediyên mektebên kelûpelan jî vê erzanbûnê dispêrin nirxê dolar. Ji ber ku dibêjin di salê çûyî de nirxê dolar digihişt 16,000 lîreya Sûrî. Ji ber wê kelûpel li gorî dolar buha dibûn. Lê dibêjin ku di îsal de nirxê dolarê Amerîkî digihêje ji 10,5 heta 11 hezarê Sûrî. Ev yek jî piçekî nirxê kelûpelan di aliyê lîreya Sûrî de daxistiye û barê malbatên xwendekaran heta astekê biçûk sivik kiriye. Lê vî alî wekî ku min daxuyanî kirin însiyatîfek jî heye. Însiyatîf ew jî çend kes pê re dibin ku kel û pelan yên xwendekaran dikerin û ji bo xwendekarên ku karîna wan tune yan jî xwendekarên hewcedar li vê derkê belav dikin. Ji xwe temaşevanên me li vê derkê jî hem hazirtî ji bo pêşwazîkirina sala nû ya xwendinê tê kirin, rêveberiya dibistanan hem mamoste di amadebaşiyê de ne ku ji bo sala nû xwendekaran pêşwazî bikin. Temaşevanên me li vê derê jî em gihiştin dawiya xeleka xwe heta xelekekê din bimînin şad û bextewar.